Nivêjê bo çi bikeyn? Hemî peyvên Xwedê anku Pirtûka Pîroz me arast dikin û îlhamê didene me bo hindê da ku bizanin pêdivî nivêjê bo çi bikeyn, wek ew nivêja ku Îsa bi xwe em fêr kirîn. Efesos beşê sê ayeta 14 heta 21 Ji ber vê çendê ez çopvedan bo babî dibem. Ew ê her babekê li ser erdê û li esmanan nav jê wergirtî. Ez hêviyê jê dikem ku ew li dîf dewlemendiya mezinahiya xwe hêzê dide hewe ku hîn bi giyanê wî di naxê xwe de xurt bibin. Bi rêka baweriya Mesîh di dilê hewe de akincî bibît û hîn di hejê kirinê de bi reh û bi binyad bin. Da hewe li gel hemî pîrozkiriyan şiyan hebî di firehî, dirêjahî, bilindahî û kîratiya hejêkirina Mesîh bigehin û hîn hejêkirina wî ya bilindtir ji astê zanîna mirovî bizanin, wisa hîn bi hemî tijatiya Xwedê tijî bibin. Mezinahî bo wî bî, yê bi hêza xwe di me de kar dike, dişêt gelek pêtir ji wê hemî biket ya em dixwazin yan hizir dikin. Mezinahî bo wî bî di civakan bawerdaran û Mesîh Îsa de, bi dirêjahiya hemî berababan bo heta hetayê. Amîn.